Jan bi xêr hatî te romana Kobanê jî nivîsand te komkujiya Kobanê ku tê de 300 kes bi kêmanî şehîd bûbûn û 300 kes birîndar bûbûn û Jan dixwazim vê bizanibim. Pêwîst bû ji bo wê komkujiyê çi were kirin, nehatiye kirin, divê çi were kirin? Tu gelekî ji nêzîk ve agadarî wê bûyerê yî, bi taybetî romana te jî efsaneyek e bi rastî li ser komkujiya Kobanê. Gelek spas Dilbixwîn, spas ji bo temaşevanên te jî. Bi rastî pirseke girîng bû, min dixwest wê pirsê bikî, te wek ku di dilê min de bûyî. Her demê dilê te de me can dost. Ji bo şehîd û malbatên Her bijî. Tu jî dilê me dayî ji bîr neke. Yanî em çi bikin? Ev çar sal gelek spas. Ev çar sal in, ev çar sal in em vê bîranînê bi bîr tînin, bi xemgînî, bi êş. Heta niha tiştekî em nizanin ew bûyer çawa çêbû, çima çêbû û çend kes şehîd ketin bi navê wanî meselen nav, navê bav, navê em bêjin kuniye paşnav. Ev erkeke li ser hikûmetê ye. Bi rastî em rexnê me gelek lê hene. Lê em daxwaza me jî jê heye. Em wek xelkê Kobanî em dixwazin vê komkujiyê ji me re zelal bike. Ew qasî bincilik bimîne ne baş e. Ji bo xwediyên şehîdan ne baş in. Îro me li axaftina Kek Raman Kenco guhdarî kir. Bavê wî şehîd ketiye. Dibêje bes em dixwazin bizanibin ev bûyer çawa çêbû. Em dilê me dêşe. Em razî ne bavê me, birayê me, zarokê me şehîd ketine. Lê em dixwazin bizanibin ev bûyer bûyereke giran e, çawa çêbû? Divê lijne çêbibin, divê berpirsyarî hebe, kî berpirsyar bû, kê destê xwe sist kir, kê çavê xwe girtin, kî di xew de ma, kê hişt ku ev qasa însan werin şehîdkirin. Wa te jî got tu dibêjî 300, hinek dibên 900, hinek dibên 800 heta niha em jimara wan nizanin mixabin û bûyereke dopêr çêbûye, ne berî sedê salan e. Ew îmkan hene jan dost yanî bi rastî îmkan hene lêkolînek di vî warî de çêbibe çi li Kobanê çi jî li derveyî Kobanê yanî yanî ew dokument belge hene ku bibin bibin arşîfek bi kêmanî sibê ku yanî neyê ji bîrkirin ne tenê mesele bi merasîmên wiha birêve biçe yanî bibe dokumentek ew îmkan hene hûn dikarin meselen hinek kes serkêşiya vî karî bikin. Rast e hene na ew insanên ku vî karî bikin ê ku dokofîlman çêkin ê ku xwe bigihînin xwediyên şehîdan li gel wan hevpeyvînan çêkin yan em bêjin kesên ku şahidên bûyerê hene niha şahidê bûyerê sax in zindî ne gereke bi wan re lêkolîn çêbibe bi wan re hevpeyvîn çêbibin çavpêketin çêbibin medyaya kurdî here li gel wan rûne biaxive çawa çêbû di dokumentan de were naskirin. Meselen em bêjin Kobanî li vê haretê çiqas şehîd ketin, li wê haretê çiqas şehîd ketin. Ne karekî zehmet e bi rastî. Bêtir erk û barê hikûmeta wê derê ye, hikûmeta Kobanî a kantona Kobanî bi xwe ye ku bi vî karî rabin. Lê mixabin heta niha ranebûne. Ez nizanim çi yanî mijûliya wan heye, bi çi mijûl bûne nikarin bi vî karî rabin. Kesek hatiye qerebokirin, tawîdkirin. Divê li gor nerîna te jan divê ew kesên ku malbatên wan şehîd in werin qerebokirin, werin tawîdkirin ji ber ku şehîd in yanî bi destê DAIŞ'ê şehîd ketine. Bêguman, bêguman ev jî gerek e ji hêza Amerîkayê, hêza Tehalufê a hevpeymaniyê were xwestin ku we welatê me rizgar kir, we got êdî Kobanî hêmin e, aram e, derbas bin. Em jî vegeriyan Kobaniya xwe, em vegeriyan malên xwe, malê me wêran bû jî em vegeriyanê, lê dîsa jî komkujî çêbû. Ew berpirsyariya hevpeymaniyê ye, berpirsyariya rêveberiya Kobaniyê ye, berpirsyariya berpirsyariya asayîşê ye. Qerebo ji van tê xwestin. Gerek e mirov bibêje baş e, we got Kobanî aram bûye, vegerinê, em jî vegeriyan, lê gotina we ne rast derket, em çûn mal û xwedî û xizmê me hemû şehîd ketin. Qerebo ji hevpeymaniyê ji asayîşa Kobaniyê tê xwestin. Baş e, te te kesek nehatiye qerebo. Jan te Kobanî komkujiya Kobanî kire roman. Dikarim bizanibim bi çend zimanan te hate belavkirin, hate çapkirin û li ku derê? Belê, Kobanî pêşî bi kurdî derket, kurmanciya me û bi devoka Kobanî yanî axaftinê tê de bi devoka Kobanî bûn. Lew li Istanbulê me belav kir destpêkê. Paşê bi erebî derket li Tûnisê çapa duyem jî niha hazir e bi erebî derdikeve. Çapek taybet me li Almanya çap kir. Bi ibrî çend bi ibranî zimanê cihûyan li bêjin li Îsraîlê hin beş jê hatin wergerandin zimanê ibranî. Bi soranî derket, bi farisî derket û hêvî heye ku bi almanî jî zimanê din jî derkeve. Em di wê dixebitin. Hêvî dikim. Êşa Kobanî û xweşikiya Kobanî bigihînin milet. Weke Jan weke neferekî Kobanê ku te nan û nanê Kobanê xwariye, ava Kobanê vexwariye, di nava toz û ejaja Kobanê de mezin bûye, zaroktiya xwe li wir derbas kiriye. Weke Barekî ku giran bû li ser milê te, tu dibêjî min ew bar heta dereceyekê bir, rakir. Barê Kobanî bi rastî giran e heta niha, pir giran e. Ez min ji ser milê xwe dananiye. Barekî ez heta sax bim ew e bara wê li ser milê min be û deynê Kobanî dostiyê min de gelek in, dostiyê her Kobaniyekî gelek in. Ew bayê paqijî ku me ji kaşê Miştenûr Hilm kiriye yanî bêhna me pê derketiye ew baya deyne dustiyê me de heta em sax bin em wî deynî em ê bidin bi qasî em karibin em ê wî deynî bidin dil bixwîn tu jî dizanî ew qasa sal in em li xurbetê ne heta niha em toza Kobanî dixwazin ji xwe biweşînin hîn jî ew toz li ser mijankê me maye li ser ruhê me maye em nikarin. Gelekî spas romannivîs û nivîskarê Kurd Jan Dost ji bajarê Essen yê Almanya mîvan bûyî.